Mamosta Mala Abdulrezaq Kovilî, cêgirê rêveberê giştî ya Ewqafa Duhokê û li Duhokê mêvanê min e. Mamosta dema te baş be. Helbete dabînkirina xwarina taziyê bargiraniyeke zêde li ser milên xelkê dirust kiriye. Duh gundê min jî li Amêdiyê biryar da ku ev bêguman xwarina rabît. Ku me dizanî xelkekê pêşî nebûyî çawa bargiraniyeke zêde li ser milê wan çêbûba. Eger civata gundê harîkariya wî nekiriba dibe bi salan qerzdar biba. Ji aliyê şer'î ve, ji aliyê olî ve gelo ev biryar e heta çendê diçîte çarçoveyeke mentiqî de? Belê, Bismillahirrahmanirrahim. Destpêkê spasî û destxweşî bo Key 24 ku wek heweka ragihandinê digel ragihandinê dîn li ser evî babetê heye giring em bêjin irf û edet yê bargiran yê xelet ku danana zadê taziyan e kar ser dikin bo nehêlana vê diyardahanê yan sivikkirina evê diyardahanê. Bi rastî amadekirina zadên giran û berfireh li taziya de ev irf û edeteke di nav welatê me de an jî li parêzgeha Duhokê hemî gund û qeza û nahî dixwe ve ya berbelav bûyî. Em bînin ev bargiraniyeke gelek gelek mezin e. Çimku ji layê şerîetî ve eger em berê xwe bideynê temamen bi eksa wê ye ya îslamê dînê pîroz ji me dibêtin. Îslamê de ev behîdarî eslen tê de ev e ku li ser taziya demê kesekê mirovî xuştiye yekê mirovî dimiritin. Heqî li ser mirovî ev e mirov bişûtin û kifin ketin û nivêjê ser ketin û bi ve şêritin û pişîngê her li ser meqberê bi xwe serexweşiya kes û karên mirî biketin û eve dê bi dimahî êtin. Eva dî erf û edetek e, eva dî hemiya zêde ye, bargiraniyeke gelek gelek mezin e. Lewma jî demê keseke dimir serdemê pêxemberî silavên xwe li ser bin her wekî Ce'ferê kurê Ebî Talibî mamê pêxemberî mirî di şerê Mu'te de, pêxemberî silavên xwe li ser bin gotî, Isna'û li alî Ce'fera ta'amen fe innehum qed etahum ma yeşguluhum, gotî, Hîn gelî bisilmana, gelî cîrana, hîn bo mala Ce'ferî xwarinê çêken û xwarinê biben, çunku ew yê bi halê xwe ve mijîl in, barê wan yê giran e. Ev e ya dirist ev e ye. Ema nuke demê keseke dimiritin, dibînî zêdebarî hindê ku musîbeta wî gelek ya mezin e, ya bê xudanê mirî ye yanî, Evê xêzana henê dê rabin ev cîrane û kes û kare û gund û eşîre hemî dê xwe kine mêvan li ser evê mala henê, vêca ev mala henê xwedana mirî dê şerm ketin bo hindê da şerma xwe biben, di rabin xwe deyndar ken, xwe qerdar ken an dê bêşa kom ken bo hindê da zadekê berfireh dine mêvanêd xwe û piştî tazî xilas bitin van du sê rojeka dê deynêd evê taziya henê û deynêd vê xwarina henê hemî Ev bargiraniya henê dê bi mala taziyê bitin dê bite du musîbet, musîbeta mirinê û musîbeta evê mesrefê heyê zêde. Lewma îslamê de ev zatxanê tenê çi cihê xwe nîne, ema irf û ededekê xelet e. Lewma pêdiviyê em hemî harîkar bîn ku ev irf û ededê xelet nemînitin, çimku ev irf û edetê henê bargiranî ye, mesrefekê zêde ye, îsraf e, tebzîr e û Cihê suneta pêxemberî digirtin silavên Xwedê li ser bin ku ev e ya bar sivikî û xem sivikkirina mala mirî hebîtin. Belê elbete mamosta, tu zanî jî ki mesela dawetkirina xelkî tiştekê xwasta mirovî ve girêdaye. Weke te gotî dema kesek dimirît, kesekê xembar e. Êdî caran wisa hebû li gundan her kesekê li mala xwe qazaneka xwarinê, çi hîpraq bin û çi dolime bî her tiştekê bîn xwarin bo mala taziyê dibirin, êdî bargiraniya wî kêm dikirin. Bo nimûne dema taziyeke bi hindek kes li dîre dest tên. Hindek mêvan hene, kes û karên nizîk hene. Eve li wêrê ne, yanî mirov dikare serûberê van bike. Lê bi giştî çi bête kirin gelo ku şîna bargiranî li ser mala taziyê bît xelk alîkar biket. Ji aliyê olî ve alîkarîkirina mala taziyê ta çend erkek e. Belê, bi rastî her ew e ya berî nike me gotî pêxemberê Xwedê silavê Xwedê ser bi nîşa me dit û ew cenabê te jî dibêjtin berî çendîn sala her di nav gundê me de, nav tax û gerekê me de her pî rengî bû ku demê kesek mirî bûye da ew der û cîran, da ew dost û heval, da xwarinê qazangekê yan sinîkekê parî kariya xwe li dîv şayend xwe dabû mala mirî bin. Eve ya dirist e, eve bête kirin. Ema nuke ev demê tazî dumayî tîtin vêca hindek erda du dan ê rojê û du roja têne danan, danê nîvro û danê şîvê. Û bo du roja an hindek erda bo sê roja têne danan. Lewma jî eve henê bi rastî gelek gelek ya bargiran e belku ya pêtîvî eve ye berî mexreb tazî dumahî bêtin. Her keseke çita mala xwe an dumahîk wext bo taziyê ya dirist ew e elel eqel em bêjîn her çi nebîtin mesela nivêja mexreb li mizgeftê bête kirin pişîngê herêk biçite mala xwe neçin xwe kine mêvan li mala taziyê ema ew kesên biyanî evên ji der ji dîrt ên qesta tazî taziyê dikin. Eva henî pêtî her mirovê taziyê yê nêzîk yê lêzim ew harîkariya mala taziyê bikin. Mala taziyê çi pişikdariyê berhevkirina taziyê de neketin bo hindê da ew xema wana têra wana hene, xema wana besî wan e. Belê belê mamosta tiştekê din jî hene. Ema eger hizra wan jî bo. Belê. Dema ku kesek wexera dawiyê diket, kes û karên wî diçin her malekê çi gund bît çi mehel bît, An mirîşkekê, an hindek birincî, an hindek tiştan piştî hefteyekê çand rojan ser hemiya tewzî dikin. Ev bi xwe gelo çarçovê olî de çend mantiqî ye? Belê. Belê ev e jî ya aşkera ye. Wext demê mirov dimir kesekê mirovî dimiritin, mirov dê xêra û sedeqa pêş vediketin. Bes şerîetî de negotiye île tu heftîkê bidey ku dibêjin evê heftîkê an jî heftiyek derbas bitin an heyvek derbas bitin an 40 roj derbas bin. Eva henê bi rastî çi di şerîetê de bû nîne. Ema her xêreka tu bidey çiya biçîk bi çiya mezin bi li dîf inyeta mirovî ye bo miriyê mirovî di her demê de bitin û mirov barê xwe jî giran neketin. Belku baştirîn xêr tu bo miriyê xwe bikey eve ye mirov dua bo biketin. Û duayê jî çi mesref û çi bargiranî tê de nîne. Piştî her nivêjekê yan li her cihekê bîra te li mirî te bitin tu dest xwe bilind key yan dilê xwe da yan ser ezmanê xwe tu duayeka xêrê bo miriyê xwe bikey eva henê baştirîn xêr çi ku pêxember dibêjitin silavê xwe li ser bin îza matel însan înqeta emeluhu îlla mîn thelath ew weledun salihun yed'u leh demê mirov dimiritin mirov ji hemî tiştê dinya ê te veqetandin tenê sê tişt nebin xêra we digeh te mirovî eve ye zuriyeteka baş keç û kuret baş mirov pişt xwe re pêlitin ew bo mirovî xêr û sedeqa bikin an dua bo mirovî bikin eve dê bo mirovî ê te xêr ê te nivîsîn ema eva henê ya gelek eve jî erfekî dî ye li ser bargiraniya taziya de belav bûyî heftîke û di mirîşkê û goştî û teşkîleka bukseka xwarinê dê çêken û dê dê xêran binî de eve bi rastî nefsî wextî de bargiraniyeka dî ye ji wan erf û edetê xelet ê di nav me de belav bûyîn pêtêviye hîn ragihandin jî wekey 24 û hemî ragihandinê dî harîkariya me bikin wek mamostayê ayînî wek ewqaf Belê belê mamosta tiştekê din jî hene elbete ez û tu dê bas ser vê mewzûyê avîn ji ber ku babetekî civakî bandoriya wê heye û babeke babetekî hestkar e jî. Tazye bû nimûne. Di nava taziyê de holên taziyê ciyawazî tê tekirin gelek caran. Te dît kesekî hat êdî berpirsek bît, çi kesekî destroyiştî bît, her çi bî nav û nîşanekî cuda yê komelatî hebît. Ciyawazî tê tekirin gelo demê kesekî dîte jor ve ekser dê pêş ve rabin û cihê li herî pêşiyê de nê fermo nizanim çi û ewên din jî dihê fermo fermo yanî kîrê bît rînta xwe rê dîmahiya dîmahiyê bît dirist e. Yanî heta li vêrê hindek caran ciyawazî nabeyna wê xelkî têne kirin ku qesta hola taziyê dike. Gelo ma ev ciyawaziya mantiqî ye? An hemû dem û tengê têne taziyê, serexweşiyê li tazîdarî dikin, hemû wekû yek in. Pêwîst e wekû yek teamul gel bête kirin. Li hola taziyê rêz lê bête girtin. Belê. Belê, Seydê Berêz bi rastî mixabinî ve gelek cara em xwe wek xelk, wek milet, wek gel, wek hewlatî em hindek erf û edetên xelet çêdikeyn, em hindek adet û teqlîdên ney ciwan destê xwe çêdikeyn. Bo nimûneyekî ji wan ev e taziya de yanî em edaletê nakeyn heta taziya xwe de. Dibînî mixabinî ve gelek kesê teyn demê taziyek Taziyek bi wana çê dibitin. Carê heta ew kesê miritin. Û eger kesekê feqîr bitin kêm kesê ten çine taziya wî. Eger kesekê zengîn bitin yan yê berpirs bitin yan yê bilindtir bitin dibînî xelkek hemî dê gelek çend qesta bikin. Û ev kese tazî tosa jî demê tazî li mizgeftê têne danan bo nimûne mixabinî ve heta hindek mizgefta cihê VIP ye bi rastî dibînî ev ê nêzîkê dîwarê vî rexî an li vî rexê henî Ev ê tenê ew kes in xudanê bergîza û xudanê qata û xudanê rîbata û yan axa ne yan berpirs in. Pêtiviyê em hemî wek hawlatî bi rengekê ciwan serederî taybet gel taziyê. Taziyê ev e mirine. Mirin pêtiviye bîra mirovî li axiretê bînitin. Axiret jî bîra mirovî li rewişt û exlaqên ciwan tînitin. Û êk ji rewişt û exlaqên ciwan ev e ye mirov xwe mezin neket. Tekebur def mirovî nebitin. Eve corekê tekeburê ye, xwe mezinkirine, difin bilindî ye. Demê kesekê ji te taziyê îlla li filan cihî pirîn te xwarê. Û di nefsî wextî de eger kesekê feqîr biçitin hema di kîrê bidirîn te xwarê dirist e çi rêz û qedir û qîmetî nadenê jî. Ev e gelek cara xudanê taziyê bi xwe ku xelkê me xudanê taziyê bi xwe dê evê ferq û cidayî çêketin. Dibîn eger kesek hat dê bişê île seydo dê filan cihê rîniye xwarê. Û kesekê adî jî hema di patka xwe de tê ema çi erdê pirîn te xwarê li defiyê asayî ye. Pêtî vê Em bi rengekî ciwan serederiyê evan reftarê heda dibikeyn û em kesanê an jî irf û edetê xelet nav xwe de peyda nekeyn û mezin nekeyn û belku em hemî şûl serwêrê bikeyn ku irf û edet û rewişt û exlaqên ciwan taziyên xwe de, dawatê xwe de, hemî rabûn û rûniştinên xwe de, serederîkirinê xwe de em kar ser bikeyn bo hindê de jiyaneka asayî ya samahî ya sade em derbas bikeyn da ev. Dawat dawata jî kî mamosta yanî em behsê dawata jî kin êdî xêr û şer e. Kewata gelek caran me hikmê tecrûbêt me li deverên din bo nimûne li Silêmaniyê li Hewlêrê bê li her cihekê bê dema dawatê nekirin di nava dawatê de ev qas xwarindên zor nayêne pêşkêşkirin. Li Duhokê dema dawatê te kirin kesekê feqîr be an yêdî be pêwîst e xwarinê êdî mirîşk û birincê û teşrîbê û nizanim çi dabîn biket. Yanî îsrafeke gelek li dawatan jî tê de kirin. Ev e ta çend mantiqî ye gelo ma pêwîst e? Belê bi rastî demê em taybet mamostayê ayînî ku em behsê ayînê xwe dikeyn, demê em behsê tiştekî dikeyn bo hemî tiştan e. Demê em behsê îsrafê dikeyn an tebzîrê dikeyn, zêde serifkirinê dikeyn eva henê bo taziyê ye, bo dawatê ye, heta bo her mêvandariyeka bitin. Fe mixabinî ve eva li dawata ête serifkirin û mezaxtin û ew zêderuwat ête kirin gelek gelek pitir e ji wê ewel taziyat ête kirin. Lewma jî pêtiviyê em hemî bi rastî em çavxweşandinekê bikin, îadete nazar em tê de bikin û em sekîne dawatê dixwe, sekîne taziyê dixwe, sekîne seredanê dixwe. Guneheka gelek gelek mezin e. Çi tazî bitin, çi dawat bitin. Eger deh mirov dihazir in, tu zadî bo 50 mirova çêkey. Ew deh mirov dê zadê xwe xwin û tu an temetî 40 mirova dixwarina 40 mirova Ke zarfekê gilîşî da û yê reş da û pavê jî eva henê bijnê tebzîr, îsraf. Lewma guneka gelek mezin e, bargiraniyeka gelek mezin e. Irf û ededekê xelet e. Ya pêdivî em bizanîn dubare em bizanîn ku şerîet ebed ne digel evê çenda heye belku şerîet yê sehl e, yê bi sanahî ye. Xwedê Teala emir diketin, Yurîdullahu bikumul yusre we la yurîdu bikumul usr. Xwedê Teala bi sanahî ya sehl bi me dibitin, ne ya bi zehmet, ne ya bi bargiranî. Em ev bargiranî henê ew e eva me bi xwe bi destê xwe bi xwe çêkirîn. Mamosta Mela Abdulrezaq Kovilî, Cêgirê Rêveberê Giştî ya Ewqafa Duhokê û li Duhokê. Spas mamosta.